پشتی کار و خەباتەکە بهتر ji 15 ساڵان di navrefên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û pêşmergeyên leşkerê roj de beşdariyê parastina xaka Kurdistana pîroz de di şerê rûbirûbûna rêxistina Daişa terorîst û dijminê Kurdistanê. Pêşmergeyê leşkerê roj Şehîd Abbas Sîdo Mihemed tevlî zincîra şehîdên pêşmergeyên roj û şehîdên Kurd û Kurdistanê bû. Di sala 2020 de rastî krîzekê di serî dihat ji bo çareserkirina nexweşiya xwe ji erkê pêşmergetiyê molet wergirt û berêxweda bizîşkan li Hewlêrê lê destê qederê dirêj bû karî giyanê wî yê pak ji nav me bibe. Li 28 Gulana sala 2020 de li nexweşxaneyeka Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê jiyana xweş dest da û şehîd ket. Li goristana Qoştepe li derdora Hewlêrê bi xak hate spartin. Şehîd Abbas Sîdo Mihemed ji dayîk bûyê gundê Hibês yê gundewarê bajarokê Tirbespiyê yê ser bi Qamişlo ye. Li 28 Sibata 2017 de tevlî refên pêşmergeyên leşkerî roj bûye û cê xwe wekû cîgir Angûna Ebarîf di nav focê yekem ji lîwayê sisiyan yê leşkerî roj digirt. Şehîd Abbas Sîdo di sala 2005 de tevlî Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku îro bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya pedekese nas kiriye lê rêxistina Şamê bûye. Kar û xebata xwe di ber doza Kurdî û rêbaza Kurdiyetiyê rêbaza Barzaniyê Nemir de dikir ta dawîn roj di jiyana xwe de. Abbas ji malbateke cotkar karê çandiniyê li gundê xwe gundê Hibês ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gund bidawî anî. Piştira malbatê berê xwe da bajarê Qamişlo li Qamişlo niştecî bû. Abbas jî xwendina xwe ya amadeyî û navendî li dibistana Tala'a li taxa Qudur vekir. Ji ber zehmetiya jiyanê li Qamişlo, Abbas wekû kesib û her karkerekî li bajêr gelek karên normal dikir da ku debara jiyana malbata xwe bike. Di sala 1994 ta 1996 de leşkeriya neçar li Sûriyê bidawî anî. Piştre berê xwe li gel malbatê da Şama paytexta Sûriyê bi hemî karînên xwe kar kir û xizmeta malbata xwe û debara jiyana wan dikir. Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê di sala 2011 de mîna piraniya malbatên Kurd li Şamê, Abbas û malbata xwe ji ber şer û kuştin û nemana aramiyê berê xwe careke din da bajarê Qamişlo. Beşdarît xwe pêşandanên li dijî rejima Sûriye û serokê wê Beşar el Esed dekir. Her dem daxwaza rûxandina wê rejimê û serokê wê kir. Piştî leşkerkirina şoreşê û destpêka spandina leşkeriya neçar li destpêka sala 2014 de penaberî Herêma Kurdistanê bû û li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê niştecî bû. Karê xwe yê siyasî di nav rêxistina pedekesê de ya şaxê Qoştepe berdewam kir. Piştî xiyaneta 16 Oktober li Kerkûkê û kontrolkirina wê ji aliyê Heşda Şabî ve û di dema ku Heşda Şabî hewl da derbasî Hewlêrê jî bibe ji aliyê Pirdê ve. Abbas li gel hejmarek pêşmergeyên roj ji nişteciyên kampa Qoştepe bi hest û erkekî niştimanî bilind berê xwe dana qada şer. Ku li Pirdê pêşmergeya dastaneke dîrokî tomar kir û êrişa Heşda Şabî û armanca wan têk bir. Piştevaniya xwe danaxuyanî û alîkarî wekû erk pêşkêşî pêşmergeyên Kurdistanê kir. Çend caran li gel rêxistina Qoştepe ya pedekese û gelek Kurdperweran av û xwarin û kelûpel nedin pêşkêş kirin û moralên pêşmerge jî bilind kirin. Abbas kesekî xebatkar, dilpak, xizmetkarê milletê xwe bû, perwerê Kurdayetiyê û rêbaza Barzaniyê Nemir bû. Di sala 2023 de zewicî û sê zarokên wî bi navê Ronî, Lîloz, Dilyar hene. Bi şehîdbûna Abbas Sîdo, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û pêşmergeyên leşkerê roj û xelkê kampa Qoştepe û bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê ciwanekî tekoşer û şagirtekî rêbaza Barzaniyê Nemir û pêşmergeyekî wêrek ji dest dan. Ji bo Rêbaz News, Elî Umar.